بسم الله الرحمن الرحیم. ایرو 14 گلانه ji sala 2023 di vê roja hilbijartina taxûta da gelo ew ê kî qezanç bike û kî bi ser bikeve. Ewan müminê heqîqiyê got dibêjin la ilahe illallah Muhammedun Resulullah ew ê qezanç bikin. Ewanê got taxûta red û înkar dikin ew ê qezanç bikin. Ewanê govan partiyê siyasiyê layıqê demokratê komünîst ê sosyalîst ê qanûnê beşerî red dikin înkar dikin ewana wê bi ser kevin û wê qezanç bikin. Ew ê got heqê hakimiyetê û yönetimê û rêveberiyê ji Allah pêva nadine ti kesî dî ji van taxûta red û înkar dikin ha ew ê bi ser kevin û qezanç bikin. Ew ê got li la ilahe illallah xwe xwedî derdikevin ew ê bi ser kevin û qezanç bikin. Ew ê got zanin mane îlah û reb çi ye û îlahtî û rebbîtiya van kesê xêrî Allah Teala red û înkar dikin ha ew ê bi ser kevin û ewana wê qezanç bikin. Ne ew kesê got heqê hakimiyetê ji Allah distênin û didine destê xwe û heqê hakimiyetê û rêveberiyê nadine Allah bi layıqlıqa xwe bi demokrasiya xwe ne ew ê qezanç bikin. Ew ê got weke Pêxember aleyhissalatu vesselam 13 salê Mekkeyê de got di navbera müşrikê Mekkeyê de ferq û cudatî nêxiste navbera wan de û hemû red kirin. Ne got wela ev taxûtê ha ev müşrikê ha jê dî nermtir e ev ê dî hêşktir e muamela wî xweştir e êv yê dî nexweştir e kazê di nav wa de tercîhekê bikim û hemû red û înkar kirin. Ha vê jiyana Pêxember ji xwe dikine örnek û mînak û nimûne ha ev ê qezanç bikin û bi ser bikevin. Ew Pêxember aleyhissalatu vesselamê got li hember împaratoriya Roma û Fars û Sasana ser hilda piştgirî û alîgiriya yekî ji wan nekir. Ne got ka icazê xwe kime bin kontrola taxûtekî ji va taxûta da împaratoriyekê ji va împaratoriya da qene em karibin li mêja xwe bikin û ev ê dî eleqa xwe me nemênin û lo nekir û heta got her du împarator jî hilweşandin û dünya fetih bû ji İslamê re veya ji xwe dikine nimûne evana wê bi ser kevin û qezanç bikin. Ne ew ê got divê ka bila di navbera va taxûta da kî wê bêhtir dunyawî nêzîkî me bê em ê tercîhekê di navbera wan de bikin ne ew ê qezanç bikin. Kî wê qezanç bike ew ê got heqîqî li hember zulmê radibin. Got meydanê ji zaliman re nahêlin. Zulma herî mezin got şirk e. Şirkê qebûl nakin û van partiyê siyasî hemû jî red û înkar dikin ji war dibe la em qebûl nakin îlaha em yek îlahekî ji we qebûl nakin. Yek taxûtekî ji we qebûl nakin. Yek qanûnçêkerekî em ji we qebûl nakin illallah ji Allah pêva. Ha evana wê qezanç bikin û wê serfiraz bibin. Her çiqa weka dewra Mekkeyê 13 salê got Pêxember aleyhissalatu vesselam sahabiyê xwe îşkence dîtin jî û embargo 3 sala embargo dîtin jî û taliya talî da ji welatê xwe ji Mekkeyê koçber bûn jî işkence dîtin jî lê taliya talî da got Allah Teala fetha Mekkeyê ji wan re kirin nasîb û her du împaratorê mezin jî ji wan re fetih kirin. Got veya ji xwe dikine nimûne ha ewana wê qezanç bikin. Divê got îro di îşkenceyê dibin. Divê got îro we ne red kirin. Divê got îro nabû dûbik baba we nekirin. Lê belê ev e serfirazin. Ev e qezançkirîna. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji roja ewil da got teklîfa mezinatiyê jê re hate kirin. Müşrikê Mekkeyê got were be serok û mezinê me û qebûl nekir. Ha di wê rojê de Pêxember qezanç kir û Mekka weke got bê fetih bû. Fetha Mekkeyê ha di wê rojê de bû. Heger got Pêxember aleyhissalatu vesselam qebûl kiribane û teklîfa wa got were em ê te bikine serok û mezinê xwe lê behsa
إلهي منكا بحثا ديني بابو كالي منكا بحثا عرف وعادتي منكا قوهنجي بيخمر عليه الصلاة والسلام تعويز دابانا وجوار تسليم بانا قلت من بلا أب عمار قو سر مرابي وبلا أم يشخول راحت سر المجاخ بكن قو أب تعويز دابانا أب تسليمية جوار كربانا أب دين ندها تحت بيروجي مكة فتح ندبو وإمبراطورة روما ساسانية جمنده الوشام لقو تسليم نبو قو تسليم نبو أبيا قزان شكر يهيروشي دبي حيرا كامي كبنا فان مجلس هذا أمي كبنا فان بارلمنت هذا دبني في سيستم لايق وديمقراطية دا قبل هناكي مسلمان شورا رحت المجاخو بكن بفي نيتي بفي خاپاندني نزانگو چرخا سيستما طاغوتا يا لايق وديمقراطا افسد صالا وي چرخي وي آشي دگرينن وي حزب الله قزانش بكن نا حزب الشيطان حزب الله اوانيقو حقيقي طرفداري الله تعالى الله كنا ولي خوا وطاغوت رد انكار كنا نقو كتنا بنسها طاغوت هذا هاوان حزب الله هاوي قزانش بكن نا ابنابي اسلامي لقود بن شمسية وكونترولا وقماندا طاغوت هذا نا اوانا وي قزانش بكن وحزب الشيطان قزانش ناكن دو دنيا إذا لولا دو بارتي دو جرا هنا حزب الله هنا وحزب الشيطان هنا حقيقية يقول لا إله إلا الله وخذي دركبي أو حزب الله وأباني دني حزب الشيطان ألا إن حزب الله هم الغالبون الله تعالى بألا هشيار بن حزب الله تعالى آلي قروا بيش قروا طرف داري الله تعالى حزب الله أو غالب بن والله متم نوره الله وين نورا خو تمام بكي ولو كره الكافرون ولو كافر نخوازن شي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين دا خوازو بان قوازيا مهري داوي ابا حمد فصل هرجي الله رب العالمين